Bêhîvîtiya Zînê ji bexteyariya hevgîhan û nêzîkayiyê, derdedariya wê ji kerba hesret û cudahiyê. Tacdîn û Sitî piştê ku bi hev şa bûn û bextiyar bûn û bi hevgihanê ji derdê cudayiyê azad û rizgar bûn, Mem ma di kuncê tinîtiyê de tenê û ferd, ne dost û ne heval ne jî kesekî hevderd. Heval û hogir gotine bin ji bo derman ra, kesên hevderd gotine bin ji bo xeman ra. Kesê xemgîn bi çi dê xwe ragirin bikin tehemul û dilşad dê xwe nêzîkî kê bikin bidin ber kê mil. Heval û hevbeş pêwîst in ji bo şayî û xeman, hevraz û hogir pêwîst in ji bo derd û deman. Sukûnet û amûşiya evîndaran hogirî ye, sermayiyê tenîtiyê jî dînîtî ye. Kesên hevpeyv amoş dibin bi hev, xasima ku rewşa wan bişibe bi hev. Zîn ku bi Sitî ra, Mem jî bi Tacdîn ra dihêwirî, vêk ra îdare dikirin, dil didan hev, dikirin hogirî. Zînê ku hewar dikir ji ber derdan, dengê Sitîyê ji wê ra dibû derman. Gava ku Memê bi dilê xwe dinalî, Tacdîn jê re dibû hekîm li alî. Ev herdu ji wan herduyan cuda bûn. Ew herdu çûn bi miradê xwe şa bûn. Man Zîn û Memê bê ku miradê wan here serî, wisa bê mirad û bê mexsed û bê bexteyarî. 40 roj ne xwarin û ne xew hebû ji bo Zînê. Serê wê qet ranedibû ji ser girînê. Xwîna dilê wê jê re bû bakût û xwarin, hêstirên çavê wê jî bûn şerbet û vexwarin. Her tim çi bi roj û çi bi şev bû, rewşa wê ji ber cudayiyê her ev bû. Bi şev ah dikişand, bi rojî digiriya, ew hîv ewqas jar û lewaz û bêhêz geriya. Rûyê wê yê wek hîva tijî bû hîlalek, sinciyê wê jî dixuya wek xeyalek. Hevalên wê yên ku pê re xurek dixwarin û dikirin hevpeyvîn, hevrazên wê yên ku ew û ew bi hev re ewle bûn ewên nazenîn, Tim bi dilsojî jê re digotin ku rûdiniştin li ber wê. Ey rindiya di bexçeyê serbilindiyê da wek dara ser wê. Tu wek fêkiyeka nûbar î, wek peleka ter û teze û şîn î. Ji bo çi tu ewqas digirî û hêstiran ji çavan dibarînî? Xwişka te gerçî ji te cuda bû, ew xweş çû bi şûya xwe şa bû. Wê girtiye ji xwe re sebr û sukûn û dilhêsayî, ew şa ye li wir, tu li vir xemgîn û nehêsayî. Ji niha pê ve wan xeman ji dilê xwe rake, wek bisk û zilfên xwe wan jî ber bi bake. Xelek xelek bike porê xwe yê reş ê şevreng, gul gul veke wan dêmên xwe yên gulreng. Zulfan veke, bela bi hev bibin zincîrkirî û li eniya te bibin tac, enî bi wan bibe tackirî. Biskan tu ji qeytanên wan ên sor cuda ke, zulfan şeke û pêk ve ber bi ba ke. Bila zulfên mîna simbilan û dêmên mîna sorgulan hev nas bibin û biskên wek rîhanan û binifşên ta bi ta ji hev derbas bin. Biskan biwerîne ser birûyên xwe yên weke hîlalan û bi wan sewdayî bike li bajarê Mekkeyê bîlalan. Qeytanê porê xwe veke, porê xwe wek meyxuran berde. Keziyan veke bila li rûyê te yê wek Kabeyê bibin reşperde. Da ku mirov ji rojava û rojhilat ji sibeyên heta Şaman wek heciyan bên û li xwe bipêçin îhraman. Di navbera hemî bisk û xalên xwe da deyne pêwendî. Berhev ke Qur'ana rindiya xwe bila bigihêje hev ew rindî. Bila dêmên te bibin wek rûpelên avzêrkirî ku ayetên Xwedê di nav wan de cî digirin bi awayekî rêzkirî. Da ku hem koma misilmanan û hem jî koma kafir tesdîq bikin peyva Qur'anê ya eşkera û qutbir. Van siroş û awirên te yên xwînxwar ku dişibin xencer û seritîrên dijwar. Zînhar mede wan destûr û rêdan. Tune li kesek çi nermayî û dilovaniya wan. Destûr bide xelekên porê xwe yên wek keleşan. Bila hukum bikin li şah û hukumdarên xwedîşan. Perdê hilîne tu ji ber dêmên xwe yên wek gulan. Hingên bibîne û temaşa bike bêsebriya bilbilan. Devê xwe yê wek guleka pindik bikenîne û bi wê kenê hezar destaniyan binalîne. Serxweş bike li gerdena xwe tu wan guharan. Û bi wan gêj û sersem bike hemî dîn û haran. Meyxur bike melayan bi şêrînkirin û nazan, şêxan tu bişîne ber berazan. Destûr bide bisk û zilf û xalan û haydar bike hemî ahlê halan. Da ku rêbirê bêterîq ê şaşmayî wek lawiran nebe ser lêgeryayî. Da ku înkar bike ew avarêtiya mutlaq Îqrar û qebûl bike bi awayê heq. Serê xwe vala bike ji xuyabûna gewritî û bilindiyê û qîma xwe bîne bi fikirkirin û bîranîna rindiyê. Fanî û tune bike ew wê hebûnê, baqî û timî bibe ew bi vê xuyabûnê. Wan ewqas ev şîret digotin û dikirin rêz, zîn bi wan nedibû xwedî sebr û razî û têrhêz. Çewtê wê yekê bi şîretên heval û hogiran yekcar diket belayan û benên wek zincîrên giran. Evîn agir e, şîret ji wî agirî re baweşîne, raz perde ye ji evînê re. Gazin e ku wê perdeyê radikişîne. Her ku wan wiha gazin dikirin ji wê zêde dibû ji hevaliya wan poşmaniya wê. Histiran fersend û mecal nedidan çavan, devê wê jî qet vala nedibû ji ahan. Da ku ew bi peyvek bipeyiviyaya û qise bikira yan jî wê li ciyek binihêrta temaşe bikira. Şîretkar fikirîn ku nesîhet û şîret û gotin bi çi awayek tesîr nakin û fêde nadin. Şaş bûn û ecêb man ku ewa wek hîva rind ji bo çi ewqas ah dike bi dengê bilind. Wan her wisa zen dikir ku zîn tenê ji bo stiyê digirî û dike axîn. Dîtin ku peyvên wan hemî ketin hewayê û tewş çûn, ji neçarî huskut bûn, bêdeng man û rabûn.